Mesîh çi dibêje? Ne teyarê muhtewî xwe, leyvê xwe gî bike kitabê wî ji destpêkê leyvê de heta toylê leyvê Mesîh wê naxwaze. Heya ino mizginiya wî were were cihkirin. Wanokî Mesîh naxwaze ino em bi tiştnê din werin pê biaxifin ji bo peyva wî were cih. Mesîh wê tiştî naxwaze. Hava li vir çi dibêje? Dibe em baş bixwînin. Kî ku we qebûl neke û guh nede nede peyva we. Mesîh qebûl nake, min qebûl nake. Guh nede ser peyva min yê ez hewa didim ji wî re li ser Mesîh. Em ê çi bikin? Em ê çi bikin? Gava gava hûn ji wê malê an jî ji wê bajarî derkevin tozê lingên xwe biweşînin. Vir de ez dixwazim weteyê vê ji we re bêjim çi ye ne nû lingê me toz ez biweşînim û belkî qet toz li ser lingê me tune bê. Fedibe em weteyê wê fêm bikin çi ye. Weteyê vê wek çawa Mesîh dixwaze li mirovan mîne û bi riyê şagirtên xwe û her yekî pê bawer kiriye. Eger ez derbas mala te bûm û te nexwest ji min bibîsta û te dî ez derketim ez tozê lingê xwe diweşînim, ez di vir de li te dimînim ino peyvê te kirî narast e. Ino te nexwest peyva Mesîh bibîsê ev tişta narast e. Ha wisa dixwazim bi te gînim. Ha tenê wisa. Fe ev berê wisa bû li ba mirovan niha jî mirov dêlin û xelas em derin. Eger hew bes em tenê wisa dikin, wisa Mesîh ji me dixwaze ne em herin sibê heta îvarê tim ser kitabê wî biaxifin. Mesîh jî ku em nînin ser zimanê xwe wisa şaştî gelek mezin e. Dûra jî. Rastî ez ji we re dibêjim di roja dawiyê de rûyê toliyê rewşa diyarê Sodom û Gomoriyê vê digundina Zinetkarî dikirin, her tiştekî ne qenc dikirin, wîn kanin di sifr tekwîn de, kitabê tekwînê de bixwînin. Sekin îshahê 19, beşê 19 wîn kanin ji xwe re bixwînin sekin. Wana gelek guneh dikir û dûra jî Xwedê bi agir li nav çavê wan de ew gî mirin. Wê çi dike li vir Mesîh vê digundina tîne ji me re, dibê rewşa diyarê Sodom û Gomoriyê Wê ji yê wê bajarî çêtir bê. Kijan bajarî wanê peyva Xudan qebûl nekirine, wanê şagirtên Mesîh çûn ba wan û jê re hewl dan, wan jî gav naxwazin û guhê xwe nedan ser wan, ew bajarna dibê rewşa Sodom û Amora êkê yanî êkê ji ê wan baştir bê. Kê ji ê wan wekî li vir ya zikiriye, wê ji yê wê bajarî.